Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Hemzebek. Gundê Hemzebek jî girêdayî Koçerata ye. Îro jî em ê bi hev re dîroka gundê Hemzebek, adet û teqalîdê wê, jiyana dayika bi hev re em ê nas bikin. Niha jî ez sehbeteke gelek xweş û delal im. Gundiyên gundê Hemzebek jî hemî jî li gel min in. Sehbeta me gelek xweş e destpêkê em ê dîroka gund nas bikin. Merhaba ji te re xalo. Ehlen heval ehlen ser çava xêr û selamet hûn hatin. Çawa yî? Sax bê ehlen sehlen. Em te nas bikin? Emîn Mehmûd. Ser çava. Sax bê. Xalo em hinekî dîroka gundê Hemzebek nas bikin. Heval dîroka gundê Hemzebek gor ji me re hatî gotin. Xalê min got, got teqrîben 47 48 ev gund hatiye avakirin. Ewilê şeş heft mal hatin, mala Hacı Elî, mala Cercîs, mala Hemîd, mala Mamê Silêman, Silêmanê Esin û mala Sebrî Elo. Yanî ava yanî gund ava kirine hinga ku destpêkê de hemû di bin konekî de. Yanî heta kerpîçê we av bûne û gund ava kirine. Gund halo hatiye avakirin 47 48 de. 1947 Gund gelek kevn e. Erê. Wexta hûn hatin vî gundî, bav û kalê te wextê hatin vî gundî. Tenê em bêjin wek sahra bû tiştek nebû Tiştek nebû, tiştek nebû no. Na tiştek nebû. Nû vira ava kirin. Nû vira ava kirin. Ava şeş heft mala ava ava. Û piştî wana re êdî çend mal di vî gundî de çêbûn? Niha piştî wa yanî vêca alem hat. Niha teqrîben belkî 45 mal gunda hene. 45 mal. Yên niha wilo sakin ye. Belê. Belê xalo navê gund ji ku derê hatiye? Navê wî ji Hemze hat. Hemze beg bû, şikakî bû. Konî wî gelekî mezin bû. Yanî axayê ku dihat lê meyzandin jî Got falan ev axakê mezin e. Li wê navenda hinê konî wî li wê dê bû. Ema Hemze kengî çûa bi rastî em nizanin. Ew xwe şikakî bû. Bes em wilo texmîna me de em dibêjin belkî hinga sewra Simkoyê şikakî dest pê kirî Hemze hingî çûa. Sû hefta de wilo. Belê. Wekî dî xalo hinekî tu behsa tiştên kevin di vî gundî de. Tu dît her gundek kevinbûneke xwe bi darê xwe yan jî bi çiyayê xwe tê naskirin. Gundê we bi çi tê naskirin? Xwedê gundê me weke gundê ey gundê dî yanî avê wî zehf bûn, kanîkî wî zehf bûn. Ji xwe hingê berê digotin hemamok. Yanî hingî kanî hebûn, kanî û robar hebûn. Digotin hemamok. Yanî gelek kanî wî hebûn. Mendîqa yanî herêma Koçera de digotinê hemamok. Yanî bi ava xwe gelekî zengîn bû. Bi xwezaya xwe, bi darê xwe, bi çiyayê xwe jî tê naskirin. Ji çend eşîre di vî gundî de hene? Xwedê ha eşîr heme te çi eşîr vê di gundê me de heye. Yanî weke tu bêjê hema eşîrê Kurda hemû jî gundê me de hene. Yanî em ê ji banî dest pê bikin. Yanî Ebasa hene, Mîra hene, Seyîd hene, Elîka hene, Harûna hene, Çiyayî hene, Misilmînî hene. Yanî hema yanî hemû eşîrê ku ew ho serî hene. Yanî belkî me ji bîr kir. Belê. Yanî eşîrê hemû eşîr tê de hene. Belê. Belê. Belê xalo di gundê we de wek medrese tê de hene yanî. Ê taban medresa me di hefteya de ya nîzamî di hefteya de hate avakirin. Em zarokê gund çûnê de. Bes berî hingî jî weke tu bêjî tilabê me hebûn. Yanî tilabnê me hebûn hê dema wextê digotin sertefîke. Hinga şeşê wîzarî digotin sertefîke. Hingî jî tilab cem me hebûn. Me han dijî derke taban medrese hene. Xalê wekî dî beriyan hate dît ode hebûn. Zilam diçûn odê. Li gundê we jî hebûn. Xwedê ode me xwe nedîtine. Rastî ew odê wilo mezin weke va herêmê koçera odê wilo nebûn cem me. Em hemû weke tu bêjî cotyarî bûn, muwezif bûn. Ew wilo nebû. Wekî dî aş ew jî di gund de hebûn. Ne aş nebû, ne aş cem me nebû. Belê xalo em sihbeta te têr nabin. Heger tu dixwazî bê dawî de tiştekî bêjî kerem. Xwedê me Serkeftin ji we re divê ser li seraser çava hatî. Wey sax wê, saet xweş. Belê guhdarên delal niha jî gera me hîn gund berdewam e hîn bi dawî nebûye. Niha jî ez gel sê dayikên xweşik û delal im destpêkê em wan nas bikin. Merheba ji te re Yadê. Ehlen serçawa. Tu çawa yî? Tu sax bê bi xêr hatina we dikin. Serçawa ehle we sehla. Em te nas bikin. Eyşa Çaçan. Ser her du çava Yadê Eyşê. Yadê em te jî nas bikin tu çawa yî? Sax bî serçava ehle we sehla. Em te nas bikin navê te. Eyşê. Eyşa Sefer. Hûn dişibêne hev jî û navê we jî Eyşê ye. Eyşa Sefer. Ser her du çavan bi xêr hatin bernameyê me. Lê Yadê tu jî çawa yî? Em te jî nas bikin. Sax bî. Ala Elî. Ser her du çavan. Sax bî. Yadê min ji te dest pê bikin hinekî te dît me got em ê di vî bernameyê xwe de em ê behsa dîroka gund bikin hem jiyana dayikê bi hev re jiyana wê gunda em nas bikin hinkî em demê berê de em vegerin hinekî em behsê bikin jiyana dayikê ya berê karê wê berê hinekî tu ji me re behsê bikî. Dê keça min gelek ferq û cudayî dema berê û niha de heye. Berê şixul zehf bû û niha rehetiya Ew rehetî jî hemû nexweşî ye. Berê şixul bû, paleyî hebû, qirş bû, tepik bû. Ma niha mazot nebû. Tepik çêdikirin dikirin sopa de. Ev yanî weke çawa te mûnet nahêlinê wilê xelkê ardû jî dihêle. Ji bo zistanê. Pê ji bo zistanê pê ava cilê xwe germ dikirin, pê serî dişiştin, ji xwe re pê ji dêla mazotê dikirin sopa de dişewitandin. Nan tenûra hev vedikirin, bişkul û ardû dane hev. Hemû ser milê jina bû. Ava kêşê bû. Henefî weke niha nebûn. Hemû milê xwe tanîn. Ji sewalê xwe re tanîn, ji cilê xwe re, ji mala xwe re. Û xwedê wilo diçûne paleyê jî û diçûne qirşa jî û yanî şixulek nemayê berê nekirî. Dibû pey savar dikelandin. Weke niha birinc nebû ma. Mêva Belê savar em hinekî behsa savarê bikin. We savar çawa dikelan? Çend roja bi wer dima? Savar keça min mihoyê germê xwe bêjin kiriba şiştiba mihoyê kelandba rojekî mihoyê daba tavê heta du roj sê roja ziwa dibû mihoyê savarê xwe kiriba kîsa de heta miho çûba dibir êş mihoyê vêce nûka kiriba hêrtiba û mihoyê savarê xwe jev girtiba. Vêce berê birinc belkî mêhvanek şineka re hatiba carkî birinc çêkiriba. Xelkê hemû savar dixwar. Yanî mala kufletê wan neba jî çuwalek do savar dikelandin. Ev xwedê hemû ava mila bû savar û ew jî hemû şixulê jina bû. Ew savar em bêjin tenê ji bo savarê tenê we çêdikir yan jî we ji bo xwarina dî jî çêdikir? Belê yanî çar newê xwarinê ji wî saveyê derdiketin. Yanî dibû seroke min ho jê digirt û hûrkê kutilka min ho jê digirt û hûrkê bilûê min ho jê digirt. Ey wela dibû ne û savar ji xwe bi serê xwe bû em ho evê ha jî jê digirt. Erê. Heya niha jî hûn nema îdî hûn dikelên yan jî Na bi xwedê nakelênê lê xwedê hemû kiryarî ye. Yanî hûrkê kutilka jî min ho ji xwe re cihez dikirê. Erê. Û min ho savarê xwe jî cihez dikirê. Û îdî birinc zehf bûwa xwedê gelek mal hene ji xwe savarê naxwin, hejê nakin. Erê îdî bûye birinc. A berê feqîrî bû, halo nebû, a dinya weke niha bû keça. Berê. Allah ferq û cudayî gelek e. Berê yadê wekî dî jî dema em bêjin tu ma ji xwe tu ji gundê Hemze bekî tu li vir zewiciyê jî. Erê. Nayê bîra te çend salî bûyî dema ku tu zewicî? Xwedê çiku ez bêjim 18 bû 17 bû. Belê yadê. Ji xwe te di malê de hinekî em bêjin behsa karê te bikin û dema ku tu çûyî ma yanî mala din jî karê te êdî zêde bû yan jî eynî ew kar bû? Na wala bêhtir bû. Te çi kir piştî wê re? Tîsanê xwedê pezê me hebû, bi xwe mala bavê me hebû. Em çûn wê dê pezê wa jî hebû. Erê. Me li wê dê jî pezi dot. Xwedê min dew nekeyand ya. Tê bîra min ciya min dew dikeyand ez hatim ma. Çawa dikeland? Ê mastê xwe ê ve dane hewayê û sibî dikirine meşka de û ava cemidî lê dikirin û dikeyand. Erê. A. Yadê te rûn jî çê nedikir? Na min çê nekiriye lê min dîtiye çê kirin dayikê me çê kir. Ew nîvişkinî ne yê her ro nîvişkê xwe danîba li ser hev weke mo bijê kiribana matarekî de tenekekî de heta tijî dibû bijê bi ser dihelandin. Erê. Heta dihelandin ew kefa wê hemû ser re digirtin dibû rûnê safî û dihlandin ji dixwar xwarina wa ew bû. Weke niha ma zeyt bû rûnê dî bû. Hemû tiştên bêjin ê desta bû. A min bi xwe nekiriya. Lê zanim min dîtiya. Erê. Belê yadê wekî dî jî dema wextê we penêr yan jî sîrik ew jî çê dikir. Niha jî em çê dikin. O çawa çê dikir hinekî ji min re behsa van Niha em penêrê xwe çê dikin wekî me bivê em bikin sîrik. Penêrê xwe hûr dikin û em têxine firaxa de heta dikezidê. Weke heftîkî dikezidê sîrê me jî bikûn hûrkirî ne zer bûne. Em ê wî panîrî li safoka kin guvêşin, em ê wa sîra bişûn bi spehî biguvêşin, em ê tevlî hev kin û kine firaxa de û sîrik wilo tê çêkirin. Ya dê û sîrikê xwe bi dema ku çê dikir heya zistanî te dît berade berî anha nebûn. We dixistin binê erdê de yan na? Ne belê me firaxê xwe didûtin. Me hemû didûtin me danîn Xanî hebû. Xwelî bû, ne çîmento bûn. Herrî dikirin û devdevkî didanîn û carê havîna lo av jî dikirin. Erê. Xira nedibû? Na xwedê xweş bû. Ha. Ji ber ku dayikên hene bê di bin erdê de xira dibû. Na wallah ne xira nedibû. Tişta em dîtî milêtî xira bû. Vê havînê zêde germ bû. Erê rast e. Germbûnayê jî zêde bû hem berade jî yanî wilqasî em bêjin. Hemû panîrê alemê hemû ji xwe mal bû. Hingî berê hemû hema yê wa hebû. Hema yekî feqîr jî be yekî jê nehatibe kerîk pasavê sê çarek hebû. Û niha? Wala niha hemû ketiye sûka belkî her gundekî weke gundê me pênc şeş mala pas heye. Carê hemû xwe re çêdikir yan jî o difirot jî? Belê me ji xwe re jî çêdikir û me difirot jî. Ha çawa la difirotin jî. Belê. Ya dê hinekî em bêjin behsa te dît te behsa wek di aliyê monet de hinekî em behsê bikin te behsa savar wa kir. Em hinekî vê dest pê kir ji ber ku hingî dema em civatê bûn te savara xwe û ser çi ziwa dikir beriya niha? Carê beriya ya me dewra me bi xwe ban bûn. Me ser seqif diraxist. Û beriya me vê ca pa nebûn, çîmento nebû, digotin şebix. Hal weke vê navê herî çê dikirin, piçikê wilo meledokê wê hebû û binê wê hilû dikirin, heta ziwad bû savarê xwe ser diraxistin. Lê niha weka va salê niha Banê alemê hene û pişt re banê dî jî van merşê xişxişok didanîn savarê xwe ser diraxistin. Ya dê wek mûnetê xwe yê zistanî û ê havînî te çi çê dikir bêhtir beriya niha û niha jî? Weka niha em hemû tiştê cê berê û ev tiştê niha em çê dikir hewqa nebû. Niha em homek dûsê çê dikê, em homa reb'ayê çê dikê, em hemerayê çê dikê. Bacanê reşmot qewêrê, em ho bamiya, yanî em ho mûnetê male xwe hemûyî çê. Wala berê bawer nakim wilo. Nebû? Wilo nebû. Ê yanî pêxwarin ew hebû panîr û ew. Lê ev tiştê wilo zêde nebû. Ne weke dinya me hal o. Erê. Erê. Yanî tu mireba kîjanê çê dikê bêhtir? Xwedê keça min hes e. Ya tirî jî çê dikin, em ya hejîra jî çê dikin. Em ya ji stan ya li cem e bi qedir ya kundira ye. Her kes ji ya kundira hez dike. Em bêhtir ya kundira dihilînin. Ya dê tu çawa çê dikê ya kundira? Moyê kundirê xwe dikê qetik, dikê di kilsê de êvarî. Ava kilsê. Ne ya binî. Na ne rojekê. Êvarî bi meselen hem kundirê xwe hemû ji xwe kiriya qetî dik ser keyfa xwe. Her însanekî weke xwe çêdike. Em wê kilsa xwe çengek kilskê nav dewlek av de heta zenzilê wê ava zenzilandî. Em wê berdê ser kundir heta sibî. Em wê sibî rabê wî kundirî spehî bişû û em wê li kuçikê. Û dive firax ya kundir yek bi yekî ya. Yek şekir û yek kundir. Erê. Em wilo dipîvin. Vê cih niha yanî tu nika bêjî ez karim bijim ez wilo çê dikim. Hesab hinek ne wilo jî hinek jê kêlo nîv şekir nika kêlo kundir çê dikin. Erê. Bêjin de do bawî spehî bê. Û çiqasî dimîne heya got çê dibe? Xwedê gelekî dimîne. Kundir qayîm e. Hûn ser agir çê dikin? Wala ser agir. Wala ne ser agir bê ya kundir çê nabe. Ha. Erê. Ser agirê dara ya na tepik ew nemana. Ê di ser darika em hoş xwe çê dikin. Belê. Ya dên vê pirsa dawî jî ji te bikin. Te dî dawetên beriyan ha sê roj adiman yan jî du roj adiman. Ya te çend roj bû? Ya te hebû destpêkê dawet? Wala sê roj. Sê roj bûn. Ji me re behsê bike di wa sê rojan de. Bêhtir çi bû, çi dikirin di wa her sê roja de? Çi bû weke şevekî han heweke em ho bijî îro hine ya. Erê. Û sibî nûka bûk dibirin. Ji me re hinekî behsa hinê bike. Tixûsê wê hinê çawa? Hinê adî bû keça min. Wa dîsanê diçin teliya bûkê hine dikirin û bêhnekî li ber direqisîn û diçûne mala xwe. Erê. Û yê. Roja dîtir bûk dibirin, roja dî digotin sebahiya. Heta nîro mitirba lê dida û firavînek didane gundiya û didane jina jî hingî. Ha û firavînek dan gundiya dawet bû lo xilas. Û te çi li xwe kiribû? Wala ya min kilîr bû ji xwe ve. Êdê tu bi qeder bûyî. Ha kilîr. Ê berê çi li xwe dikirin? Kiras û xiftan bûn. Ha. Yanî cilê kurdî bûn heme? Ne ne ev cilê me yê kurmancî ev pîrz ev ê weke. Ê Hewlêr Erê. dibêjinê. Ha ne cilê xwe de hingî ne cilê kurdî jî bû. Erê. Cilê kurdî va sala derketine me. Ha kiras Ê we xiftan. jî wek ebayê re jî ser we de nekirin. No. Ji ber ku te dî dayikên hene dibê ebayê Erê nekirin. ew vije ji beriya min in. Ê tu negihayî. No hevekan hev hevê ebal xwe kiriye piştre pirsê jê kir ji te re bêje. Erê min hevê pirsa xwe jê A a wê ebal xwe kiriye kilîl xwe nekiriye. Belê em hinek her dinya dê jî. Dela sabah. Hinekî werin cem te jî. De wer. Ya dê ji me re behsa gelek tiştan kir. Tu ji me re hinekî behsa civatên dayika ê berê bike hinekî. Civatê berê me yanû pîreka gele heş hev dikir. Xêra me hebû, şerê me hebû hev re. Bes xeberê tiştek çêbûba me alîkarî bi hev re dikir. Wilo zikir reşî nebû cem me. Em gele me heş hev dikir. Erê. Û bes xeberê tiştek malekî çêbûba em hevdû ve dibazîn. Dawetek ba nan ba me alîkarî bi hev re dikir. Xwedê xwedê neke tazî ba me nanê hevdû dibeht. Nan nebû. Yê firnê teştek danîn serê malê me ji ware dibeht. Erê wele. Yanî ev nakê weke adetekê bû. Weke adetekê bû. Erê bi xwedê ev bû. Erê. Û xwedê şixulê malê ji xwe Em ke me çûne ser gînan, çûne qirşan, çûne xernûfê. Me Êdî xernûf çû. Ev stirî. Me kirê binê berxa de. Û me nan behtiye. Û me bes xeberê cilê me bi dest bûn, serê êgir bûn. Erê bi xwedê. Û me savat, kelan, me jî jev dikir, me dan çê dikir. Me her tezî hesabê zivistanî dikir ji xwe re. Û me ev jî me şiha me raxistin me cene me şewe çik çekin dendikê xwe ser raxistin werza weşandinî. Yê me bi xwe nebû, yê mala bavê me hebû, yê me mala xezûrê me ev nebûn tişt. Û bi xwedê ev û çêlekê me hebûn, pezê me hebû, me panîr çê dikir. Yanî tu li malê jî tu ev qas kar dikir yan ji wextê tu zewicî? Xwedê ez kiçik hatime, 15 salî. Ez cem ciya xwe jî min bêjing dikir. Erê. Û ez hatim vê dê jî bênder hebûn berê. Bica birayê tu dî bênder bûn. Em çûne bêndê binê bêndera me kiçikayê me bêjing dikir. Em ji xwe re elimîn. Em elimîn bêjingê û em hatin mala xezûrê xwe jî Jin tîm zayî min zanîbû bêjin. Erê. Erê walla. Îdî tu fêr bûyî. A û xwedê çêlekê me jî hebû paz û hemû min ayê vir jî wilo ez kiçik jî bûm wilo ez kêr xwe hatî bûm. Erê. Erê walla. Yadê tu tenûr jî çênedikirin? Ne nan? Tenûr. te Na desta jî no çê tenûr min nedikirin. çênekiriye bes min nan çêdikirim gelek nan çêdikirim. We nanê xwe bêhtir êvara hevîrê xwe çêdikir we Xwedê sibeha lê carna min dikir? saet sê şev nan çêdikir. Ew Zarok çima ya dê we saet sê zarokê min çêdikir? çûne şixul. Vêca çûne şixul car nan nedima. Min êvarî distira û berî herin pambûwa. Min min nan çêdikir. Yanî ji bo hazir bê. Hazir bê xwe re bibe. Ji bo xwe re bibin. Erê. Ya dê tu jî neçûyî çolê te dî Na, na. pez dibirin. Xwedê nû. Na na. Serê banê we na. Dema em bijin koçeriyê pezê xwe sê meha çar meha dibirin. No no ev tişt em neçûn. Tu neçûyî de ji ber ku bêhtir koçer diçûn hem li wê derê panêrê xwe çêdikirin. Na ev Rûnê tişt. xwe li wir çêdikirin. Ya vê tiştî. Barim di biharê de bû. Ne em neçûne va tişta. Ne pezê me bû şivan bû. Gihandin pê zaroka danîn me dihut. Me tirapan yû me me dewt keyan nîvişk çêdikirin. Eh, roja biya me rûnê xwe germ kiriba me dibê beroçê de me savar çêdikir. Me savara qelayî xweş bû. Ya rûnê erebî. We çawa çêdikir ana? Me rûnê xwe sor dikir. Me berda bixê teneka teneka xwe de. Bica ew binê wê dima tê de savar çêdikirin. Lo savareke lo xweş tehm. Niha temayê xweş derketiye. Erê wele. Temayê xweş. Çima weka niha zeyt. Êdî niha hemî bûye zeyt. Erê Xwedê bûye zeyt. Erê. Belê. Ya dê te çi mûnetê xwe hazir kir? Xwedê mûnetê yê zivistanî. Mekdûs me çêkiriye, me merheba kundira çêkiriye. Xwedê ya tirî we ew xwe sikerî me re ye. Erê. Min çê nekir. Ne ew ne ya bacanê reş. Min çê nekir. Ya dê ya bacanê reş hûn çawa çêdikin? Xwedê Ew jî wek ya kundura yan? A ew jî kilsa xwe berdine ser wilo qeşîrin ne hemûyê wilo xet xet. Erê. Yek çik dixin nav şekerê xwe de zeyt nav kilsê de ewil. Heta sibî wê jî sibehî dişû ew jî yek bacana û yek şekir e dikelîn em çê dikin. Tiştek nedixistin nav de? Belê. Ev piçek darçîn û ev giyakê çolê navê nayê bîra min xuşîl. Erê. Me xuşîl kir nav de. Wesî niha xwediya min ya me reb'a tenê çêkiriye. Erê. Ya dîm çi ev çi çi spêrî nevêrî çêkin bo. Êdî tu çêkê tu xwe nikarî. Erê. Erê xwe. Ya dê ket tu ji me re bêje daweta te çend roj bû? Xwedê daweta min jî sê roj bû. Erê. Êwey berê hûn bi qedir bûn sê roj bûn. Sê roj bere xwedê min xwe dawet qewî hema nizam kiçik bûn hatin. Erê. Û tu 15 salî bû jî Erê xwedê erê xwedê ez kiçik. Tu çima 15 salî zewicî? Xwedê birayê me mezin bû û keçika va jî mezin bû. Pê em pêguhertik bûn. Yani we we yek ji cem xwendin yani A a pê guherti wa biswerî me keça wa bir û ez hatim ala wa. Wek berdêlî em Wek berd. Erê. Bes ya dê 15 salî ji keçikê re ne biçûçike bisewcî. Ola kiçik erê mamo hiçkî berî wilo. Bêjin divê di va salê me yî niha de em bêjin wek zarokê te keçikê te. Enu 15 salî dibe yani tu wa bitê. No, ne berê wilo bû, berê xelkê. Beriyan ha wilo bû lê ez bawer im êdî ev adet nemaye. No. Erê. Niha ev adet nemaye. Erê. Belê yadê. Yadê hinekî tu ji me re behsê ke dua her sê roja de çi dikirin ya te çawa bû ya dê behsê kir ku hine çêkirin. Xwe ya me ya me jî hine çêkirin. Keçikê gund hatin û sibî hatin ez birim. Ê gundî hat, dî xêl hat û ya va jî birin û em jî anîn. Yê min ser rûg min de kirin kilîl nebû. Di simalek ve cihê min de kirin û kiras û çakî din min. Çima wana bi serê yo adet dikin? Ê wilo adet bû wilo. Erê xwedî. Yanî ji bo kesek bûkê nebînê. Qey. Qey wilo. Belê adê te bexçe jî te tiştek neçandiye li Xwedê malê te. bexçe Beriya niha. Niha nihayê niha. Beriya niha û niha jî. Xwedê ne berî niha me gelek diçand. Lê xwedê em niha nikarin. Belê. Ey niha lingê me têşe em weka carê nikarin. Hinek bacanê reş in, hinek jî sot in. Bes xeberê tevr in, cercîra, reşad e. Ha tiştê wilo xes in. Me niha ev çandin. Erê. Me tişteka dî neçandî. Belê. Wekî dî jî mesela beriya niha jî eynî te ev diçandin ne? Erê xwedê berê me gele diçand. Kuflet Û niha hebû. jî heye. Kes niha nemaye. Ez û zilamê xwe tenê ne. Erê, êdî tu nema diçênê, tu nema dikarê. Nema karin. Erê. Belê. Belê ya dêm werin gel te jî. Hinekî tu ji min re behsê bike, behsa karê xwe bike yan jî destpêkê em nas bikin ji xwe yadê 15 salî bû zewcî, ew 18 salî bû dema zewcî. Tu çend salî bûyî dema got zewcî? Kî te tê bîra te? Ez jî 15 salî bûm wela. Çima tu 15 salî zewcî? Xwedê 15 salî em zewcî. Em dan me çi bikin? Belê tu ji kîjan gundî? Ez ji gundikê Şêxê dî. Serçawa tu ji wî gundî hatî Hemze Beg. Hinekî ji me re behsê bike gund yanî di dema wextê tu li wî gundî bû çawa bû? Dema wextê tu hatî vê dirê te çi zehmetî dîtin di gund de? Hem tu biçûçik bû jî dema tu hatî gund? Ê wela li wê dirê me zaroktiya xwe dît. Belê. Em gelekî mezin nebûn em bêjin me mezinatiya xwe ciwaniya xwe min li wê derê nedît. Yanî hem tê bîra min ez li vê derê me. Erê. Ev seh salê min ez hatî vê derê. Hinekî ji min re behsa karê xwe yê vê derê bike. Wela karê me em hatin vê derê mal mezin bû, xweyî pez bûn, xweyî çêlek bûn. Ev tişt mala bavê me de nebûn, me ev nekiribûn. Em çûne qirşa, em çûne kayê, me pez xweyî kir, me nan çêkir. Te malê ji binî te nizanîbû na? Ebed. Tu çawa elîmî li vê derê? Ez li vê derê xeswa min hazir bû rehma Xwedê lê bê. Wê jî alîkarî dida me û wê em elimandin. Hinekî zehmetiyê te yê destpêkê dema wextê te nan çê dikir yan jî wextê tu çûyî pez ew na wextê te xwedî dikirin çi te dikişandin? Bi rastî ez zû dielimîm. Zû zû elimî me nan, zû elimî me pez. Bes çêlek na, çêlek min xweyî nekiriye. Ew xeswan pê ve bû. Wili sehwa çêleka hebû. Ez çêleka tirsa. Bes pez ez hatim me xweyî kir. Heta niha jî. Heta niha jî em xweyî dikin. Belê. Hinekî ji min re behsa civatê xweyî niha bikin. Civatê wê mesela wextê destpêkê tî jî dihatî dema wextê hûn dayika re dirûniştin. Bêhtir civatê wa li ser çi bûn? Xwedê dema ewela em hatî minasebê gund bana serdanê gund ba ew xeswa me bû. Heta ser xwe bû ew diçû. Ew wê danûstandin û ew dikir. Piştî ew îxtiyar bû ke êdî nikarî ez diçûm. Û niha em cîranê me em gelekî hij hev dikin û em îtîfaqiya me bi rastî gelekî heye. Ti ca dilman çênebû. Ev sih sala ez di vî gundî de rojekî dilman neqeba me û cîranê me çênebû. Taban ekîd ji her du terefa ve qencin heta çênebû. Ji terefekî ve qencî çênabê ne. Çiqa miho qenc jî bê. Cîranê miho yanî ne baş bê illa meşakilê çêbê. Yan miho ne baş bê û cîranê miho illa meşakilê çêbê. Cîranê me hemû jî bi şikil am rastî û gundî tayê jî. Gundî jî. Belê yadê te jî ji xwe re baxça hewşa xwe de jî te tiştek ne çandiye. Belê wal me çandiya pelin reşada pelin cercîra tiştê wile pê xwarine. Carê me jî gelek diçand vê ca niha zarok Em her keçikek me her cem me êdî em hindikî çêne. Erê. Wekî dî em bêjin ji xwe me jî yadê wa jî pirsî aliyê mûnetê te te çi ji xwe re çêkiriye? Wala me jî mekdûs çêkiriye, me sîrik çêkiriye. Taban panîrê sibî ye, sîrik e, jajî ye, mişekel e. Me xistiye bin erdê de weke berê. Û ma ev çêkiriye bes. Ma me re behçê nekiriye. Na. Belê hûn jê hez nakin we çênekirê yan Em jê hez nakin. Bavê zaroka tenê jê hez dike. Wekî dî te jî ji xwe re savar nedikelandiya dê. Savar belê. Belê xeswa min dikela. Te ew jî Ma em arîkar bûn pê re. Na em arîkar bûn pê re. Meselen jev digirtin hûrik û ev seroke ye û me ji arî digot wê digot em hal û hal û jev bigire û xwedê heta niha jî ez niza savêr jev bigirim. Bes wê digot vê bêjin daba min ya dî daba min digot ê vê ji vê bigirê. Me diqedand. Belê. Belê ya dê spasiya te dikin tu dixwazî bê dawî de gotineke te hebê kerem bike. Tu sax bê ez jî spasiya we dikim ser sere û ser çava hatî bernamecê xwe. Kêf xweş bûn. Ya dê tu jî dixwazî bê dawiyê de tiştekî bêjî kerem. Ser çava hatîn xêr û selamet û Xwedê xweşiyê bidê we û. Wey tu sax bê em jî kêf xweş bûn bi sohbeta we. Belê ya dê Eyşê tu jî dixwazî bê gotinekê bêjî kerem bike. Wallah keça min me saxiya we divê tişta we gotî me cewaba we da hûn ji wê dê heta vê ser serê me û ser çavê me hatîn bi hatine we em keyfxweş bûn hûn ser çava hatîn. Ez jî kêfxweş bûm gelek bi sohbeta we spasiya we dikin ser sera ser çava. Belê guhdarên hêja li vê dirêjiyê em digihêjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.